Tu çuy çuy az çavete id neyim sere neçim xewn xêrê wê cinnet yerê tu çuy çuy ez ê paş nekim êdî porê te birû qorê te gerdan torê te tu çuy çuy ez ê neaxim ewan lepkê te her du tetkê te nevim singa xwe tu çuy çuy gustîlka te ra ez ê nelîzim ez ê nebîzim dengê te lêzim tu çuy çuy tu çuy hema ser zarê min ma navê te biha nolanê dua tu çuy